لگوری راپورتێکە واشنگتن پۆست ئەمریکی و لە سەرزارێ چەند کەسێ نێزیکی سەرۆکوەزیری ئیسرائیلێ بینیامین نەتانیاهو وەرگرتنە نەتانیاهو و هەڤژینا خوا سارا دەماک و دەچن کۆچکا سپی جلên xweyên pîs bi xwe re dibin ji bo ku li koçka spî jê re bişon. Koçka spî Amerîka weke xizmetguzariyek bo mêvanên xwe cilikên pîs dişo jê re otî dike. Lê Netanyahu hevjîna xwe ev yek bi derfetek zanîne li gorî nêr hevteyên ku dostên nêzîkê Serokkozîrê İsraîlê piraniya deman 4 yan 5 cantayên cilên pîs bi xwe re dibin. Tenanet carekê Sara Netanyahu 8 cantayên cilên pîs li gel xwe biribûn ji bo koçka spî jê re bişon. Li konferanseka rojnamevaniya koçka spî de rojnamevanek pirsyarê ji Donald Trumpê Serokê Amerîka dike ka erê karvedana wî çi ye li ser gotina hevjîna şazadeharî şazadeyê berê Amerîka Meghan Markle ku gotibû xelkê Amerîka herin deng bidin û bi amajeyê gotiye dengê xwe bidin Joe Biden. Serokê Amerîka xuya bû bi vê yekê aciz bû got ez ji vê jinekê qet hez nakim ew jî wê tiştî baş zane. Donald Trump bi acizî ve got berê jî min gotiye ez ji vê jinekê hez nakim hêviya bextekî baştir ji şazadeharî re dixwazim. Meghan Markle hevjîna harî şazadeya Brîtanyayê piştî rexne û êrişên medyayî Brîtanya dijî hem zewaca wan hem pirsgirêkên li gel şazjin Elizabeth li malbata şahane Brîtanî cuda bûn û niha bi tenê herdû Kaliforniya dijîn. Nêzîkî 400 nehengan bi sedemê şaştiyekê birêya xwe ya koçkirinê de li Astralyayê mirar bûn. Neheng dema çend rojan bûn koçên bikom li deryayê ber bi kenarên Astralyayê ve diçûn. Beşeke pisporên warê jîngehê di wê bawerê dane bi sedemê şaştiya nehengek ji wan nehengan xeta xwe ya koçkirinê şaş kiriye ji bo wê yekê hemû li pey wî ketine wê ew şaştî kirine. Bûye sedemê nêzîkbûna wan li kenarên derya û tev de jî mirar bûne.